Li Diyarbekirê di herêma pîşesaziya organîze de piştî nîvro saet di duê di kargehek mezin ya kozmetîkê de agir dest pê kir. Hat zanîn ku li wê kargehê de gelek madeyên kîmyewî hene ji ber ku kelûpelên ciwankariyê têne çêkirin. Gelek madeyên kîmyewî hene ji ber wê yekê jî agir her ku diçe mezin dibe ji ber ku di qadeke gelek mezin û berfireh de agir dest pê kiriye. Bila hevkarê min Cuma Kiliç bîne ser ekranê wekî ku hûn jî dibînin niha Tîmên agirkujiyê mudaxaleyê agir dikin, agir ji ber bayê û ji ber madeyên kîmyewî her ku diçe berfirehtir dibe û kontrola wê gelekî zehmet dibe. Niha ji Diyarbekirê bi awayeke bênavber tîmên agirkujiyê têne vê derê lê dîsa jî pê re nagihîjin. Hem tîmên agirkujiyê yên AFAD'ê hene, hem tîmên agirkujiyê yên şaredariyê hene, tîmên agirkujiyê yê serbazî hene, tîmên agirkujiyê yên polîsa hene dîsa jî Ev hemû jî nikarin rê li ber belavbûna agir bigirin wek ku hûn jî dibînin niha agir her ku diçe gur dibe zêde dibe û av pê de tê rijandin ji bo ku were temirandin. Ev kargeh kargeheke gelek mezin e. Li Bakurê Kurdistanê jî di Tirkiyeyê de jî navûdeng e ji ber ku ji bo sih welatan kelûpelan yê ciwankariyê hinarde dike. Di vî warî de gelekî navûdenge mezin e ji du sedî zêdetir karker dema agir dest pê kirî di nava kargehê de bûn. Hîn agahiyê teqez nehatine ragihandin lê qas agahiyên ku me bihîstine heta niha ji dehê zêdetir karker ji agir bi bandor bûne, jehrî ketine ji bo nexweşxaneyan hatine rakirin. Belê niha wesayîta polîsan ya mudaxaleyê jî TOMA jî hat vê derê. Ev qad ji aliyê hêzên ewlekariyê ve hate valakirin ji ber ku car caran dengê teqînê hîn jî tê bihîstin, teqîn jî rû didin, agir jî berdewam e. Ev der ji Diyarbekirê sih kîlometre dûr e. Ji ber ku mudaxaleya yekem hinekî dereng hatiye kirin, agir belav bûye, mezin bûye, fireh bûye. Ji ber wê yekê jî niha kontrolkirina agir jî zehmet e. Ev agirek ewqa mezin e ku ji nava bajêr jî tê dîtin. Belê li vê derê rewş wisa ye wekî ku me got ji du sedê zêdetir karker li vê kargehê dişixulîn, vê fabrîqeyê de dişixulîn. Fabrîqeya kozmetîkê ye, kelûpelên ciwankariyê çêdike. Ji ber vê yekê gelek madeyên kîmyewî tê de ne. Ev madeyên kîmyewî jî dibin sedem ku agir bê navber bidome, agir mezin bibe û her wiha ba jî heye, ba jî agir belav dike. Niha hêza ewlekariyê li hember teqînekê ev qad jî vala kirin û her wiha maske belav kirine ji ber ku gelek kes ji dû ji dûkêlê jehrî jî ketine. Tîmên agirkujiyê ji nava Diyarbekir bê navber yek diçe yek tê, yek diçe avê tîne û agir de dike dîsa diçe vedigere. Bila hevkarê min Cuma bîne ser ekranê welê xuya dike niha wesayîtek diçe wesayîtek tê. Wesayîtek diçe wesayîtek tê. Ev dîmen bê navber dubare dibe. Ev jî wesayîta agirkujiyê ya Şaredariya Bajar Mezin a Diyarbekirê ye. Wek ku me got hemû saziyên fermî tîmên xwe yên agirkujiyê şandine vê derê lê dîsa jî pê re nagihîjin. Belê hûn jî dibînin niha Erganî jî navçeyeke Diyarbekirê ye heta ji Erganiyê jî tîmên agirkujiyê hatine vê derê. Ev ev wesayîta mezin jî ji bo ku ji nêzvetir mudahale were kirin wê ji bo cihê şewat dest pê kirî were veguhestin wê li wê derê ev belê hûn dibînin niha agir xuya dibe agir berdewam e. Car caran her çiqas mudahale çêbibe jî devera ku agir lê temirî metirsî heye ku careke din agir li wê derê dest pê bike. Belê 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 niha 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 belê hûn dibînin agireke gelek mezin gelek mezin dîsa rû da. Belê hûn dibînin ji ber ku wek ku me got madewên kîmyewî hene madeyên kîmyewî hene dema agir digihîje wan madeyên kîmyewî carekê de Wek teqînekê, wek pêleke mezin ber bi asîmanan ve bilind dibe. Agir berdewam e ji ber ku madeyên kîmyewî gelek zêde tê de hene. Kontrolkirina agir jî. gelekî zehmet e. Li gorî agahiyên destpêkê wek ku me parve kir ji du sedê zêdetir karker li vir bûn. Ji dehê zêdetir karker ji dûkêlê bi bandor bûne ji bo nexweşxaneyê hatine rêkirin. Kargeha kozmetîkê ye. Agir jî berdewam e. Em ê rewşa dawî kêlî bi kêlî dîsa bişopînin.